Û çi mena sê şûrê Îbrahîm? Îbrahîm eleyhîsselam wextê bî û hat vê dinê ber kevirê mezin bî, vê re digotin hîm, noko ber hîm yanî kevirê hîm, kevirê mezin. Îbrahîm eleyhîsselam ber vê kevira bî û hat dinê, vê nav lê kirin Berhîm yanî Îbrahîm yanî Berhîm. Rokê Îbrahîm eleyhîsselam rûniştî nan dixe î ve dihesê, rabî Îsmaîl eleyhîsselam b'edî nan xwar û ve hesî rabî derekê girt, ferabî Îbrahîm eleyhîsselam go yarim meke yanî vi derê meke, megir vi derê, em kê yolî din bigirin, fe nav lê kirin Mekke wel îlmu îndallah. Û ewwel sehabî min eshabi Resûl sallallahu aleyhi ve sellem ellezî dexele fî dînil îslam, ji kurmanc ewwel însan ket dînê Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, yek ji kurmanc ji eshabê pêxember Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Navê xwe Cebel Ebû Meymûn El Kurdî, îslam bî û ket îslametê û dînê Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Înî 124,000 pêxember hatin ser rûçikê vê erdê. Çend pêxember? Ji Adem aleyhîsselam heta pêxemberî me Muhammed sallallahu aleyh we sellem 124,000 pêxember hatin ser rûçikê vê erdê. Pêxember sallallahu sellem qezenc kir. Bi re'yê kî pêxember sallallahu sellem xendeq kolan? Selman-i Farisî. Îzen Îbrahîm aleyhîsselam sekin, Selman el Farisî sekin, enbiya û murselîn çor bi erebî den dikirin çor bi siryanî, me tebeqa her yek bi dîlek bi ziman bî, bi kurmancî bî, bi erebî bî, farsî bî îla xêr zelek, wezarî çûye. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve afdalus salati ve etemmut teslim ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Emme ba'd. Esselamu aleykum ve rahmetullahi teala ve berekatuh. Birêd min, hîro dersê me dersekî pir xweş e înşaellah. Ez kê ser kurmanca û fedlê kurmanca denkim û innî ser rîcal uzame fîl îslam welakinnehum kanu ekrad. Pir hene tarîxê me nizanê çi ye û îla xêr zelik. Kel adê ê îştîrak nekirî bi qenatê me îştîrak kin û tef'îl zirri ceres bikin û bilo qenatê me mezin bibe û dinê û alemê gî bibînin înşaellah xaseten kurmancê me ê mentiqê me û ê xêrî mentiqê me. Berîgî em werin nî ser enbiye û murselîn eleyhim selewatu Rabbî we selamuh çiqasî hatin ser rûçikê vê erdê. Pêxembero eleyhim û ala nebîna efdal selatu we selam bi xwe Pêxember eleyhî selatu we selam vê tişî teban ji me re zekirin înî 124,000 pêxember hatin ser rûçikê vê erdê. Çend pêxember? Ji Adem eleyhîsselam heta pêxemberî me Muhammed sallallahu aleyh we sellem 124,000 pêxember hatin ser rûçikê vê erdê. Temam? Temam. Çar ji vana bi luxetê Siryanî deng kirin. El-luxa Siryaniyê hiyê esase luxet el-melaîke. Terîx hawil dide dibê el-luxa Siryaniyê bi xwe esasê vê luxeto luxetê melaîke wel-îlmu îndallah. Îzen çar ji enbiya bi xwe bi luxetê Siryanî deng dikirin. Kî ne? Adem aleyhîsselam, Şîth aleyhîsselam, Îdrîs aleyhîsselam, Îsa aleyhîsselam. Vê çar pêxemberna bi luxetê Siryanî den dikirin. Adem aleyhîsselam, Şîth aleyhîsselam, Îdrîs aleyhîsselam û Îsa aleyhîsselam, aleyhim we ala nebiyina efdalus-salatu wes-selam. We minhum Erba enbiya tekellemu bil-luga el-erebiyye û çar hene bi luxetê erebî deng kirin. Sekin ha balê xwe pê din ji 124,000 pêxember ji vana çar bi luxetê siryanî deng dikirin û çar ji enbiya û murselîn aleyhim selewatu Rabbî we selamu hene bi luxetê erebî deng dikirin. Bi xwe Hûd aleyhîsselam, Salih, Şueyb, Muhammed sallallahu aleyh ve sellem. Vi derê mulahazak heye, ne me'nesê innî bi erebî den dikirin innî hevno meselen bes lugatik zonîn. Noko Yûsuf aleyhîsselam terîx hewl didê innî bi 63 lugat den dikir. Pir enbiya hene bi pir bi dîl û bi ziman zonîn. Ne yonî ereb bî bes bi erebî zonîn. Ew meselen siryonî bi lugatî siryonî zonîn. No. Bi lugat gî zonîn. Bi ibranî, bi siryanî, bi erebî, bi aramî, eşûrî, bi gî lugat dendikirin el enbiya wel murselîn. We zonî. Xêre meselen qewm hene, qewm hene meselen em bibên Salih bi erebî dendikir. Qewmê gênde meselen gî erab ine, mişekkel hene, tûn bi tûn hene, fe bi gî bi zimanî gî bi den dikirin. Hevo mu'cîze min mu'cîzatîllah subhane we teala da û enbîya yanî da enbîya û murselîn înnî bî heys bi luxeto gî den kin. Îzen me fehm kir çar enbîya bi luxetê siryanî den dikirin kî ye û çar enbîya bi luxetê erebî den dikirin kî ye. Eleyhim we ala nebîyîna efdalus selat wesselam. Ji vana Îbrahîm aleyhî selam nehat zikrandin. Îsmaîl aleyhî selam nehat zikrandin. Îsmaîl aleyhî selam bi xwe bi erebî paşê deng kir, bi luxetê erebî deng kir, erebî elimî. Ji nê gênde ereb bî, ji gênde luxetê erebî elimî. Wextê Îbrahîm aleyhî selam hew û dêkê gênde Hecer li Mekkê de hîşt, Û ew ke'ne bi lingê ginde herikî û qewmek hatin bi wana re rûniştin û Îsmaîl aleyhîsselam mezin bî ji vê qewmê zewicî yek ereb e jinê ginde ereb bî luxetê erebî jê elimî bes bi xwe bi erebî der nedikirin ne Îbrahîm aleyhîsselam û ne Îsmaîl. Û heta nokna terîx û ulema nizanin innî bi çi ti luxet derdikirin. Yanî tiştî mesnûd û mesbût tine ye ha. Innî Îbrahîm aleyhîsselam meselen bi luxetê Eşûrî derdikir, ew bi luxetê Erebî derdikir, ew bi Siryenî derdikir. Tiştînî mesnûd û mesbût tine ye Innî bi vê lûxeto den dikir, welakin rîwayetik heye, tarîxik heye hewl dide dibên innî Îbrahîm eleyhî selatû weselam bi lûxetê kurmancî den dikir. Em bibên werin ser şûrêt Mekke û ser şûrêt Bekke. Dema bi Quranê de Xwedê Rebbil Alemîn çêrê Mekke kirî, ayetin heye dibe Mekke Û şûrok oyatê nîhayî dibê Bekke. Çi mane sê Mekke û Bekke? Noko em zonin meşûrêt Bekke eşşê ellezî mekkenehu'llahu subhanehu we teala fîl erd hiyel Ke'bê. Xwedê Rebbil Alemîn Ke'bê tesbît kir vê cîyo ji cerkî dinê xelq kirî heta royê qiyometê Ke'bê hevo cîyê xwe Bekke mekkenehallah subhanehu we teala fîl erd. Welakê çi me'nesê şûrê di Mekke? Çi me'nesê xwe? Îbrahîm eleyhîsselam û Îsmaîl eleyhîsselam bi xwe Ke'bê girtin. We zanî, noko esas Adem eleyhîsselam kûland û kevirê reş bi xwe re hanî kir îçê Mekkê de û Ke'bê de. Nûh eleyhîsselam hew jî çîçkê jê girt. Îbrahîm eleyhîsselam qewaid ro kir yanî kev ro girt. Xwedê dibe Bîsmillahîrrahmanîrrahîm. Ve iz yerfe'u Îbrahîm el-qewaide ve Îsmaîl. Îbrahîm eleyhîsselam Mekkê girt û Îsmaîl eleyhîsselam kevro dida bavik, bavik digirt. Yanî her du ku bi hev re yardim dikirin, har dikirin heta Ke'bê girtin. Rokê Îbrahîm eleyhîsselam rûniştî nan dixe, îve dihesê. Rabî Îsmaîl eleyhîsselam b'edî nan xwar û vehesî rabî derikê girt. Ferabî Îbrahîm eleyhîsselam got yarim meke, yanî viderê meke, megir viderê, em kê yolî din bigirin, fe nav lê kirin Mekke wel îlmu îndallah. Hinek hene qenaet nakin vê şûra, dibe îsbat kanî, tayb ku were îsbatê xwe ji min re wîne, înnî Îbrahîm eleyhîsselam meselen Bi luxetê meselen aramî ew eşûrî meselen dendikir îsbat ji min re wîne. Denkirinê me wextê înî vê re gotî meke nav vilê kirin meke wel îlmu îndallah subhane we teala. Û çi me'nesê şûrê Îbrahîm, Îbrahîm eleyhîsselam wextê bî û hat vê dinê ber kevirê mezin bî vê re digotin hîm noko ber hîm yanî kevirê hîm kevirê mezin Îbrahîm eleyhîsselam ber vê keviro bî û hat dinê Vê nav lê kirin Berhîm yanî Îbrahîm yanî Berhîm. Hew jî rîwayetik heye. Sekin ho. Yekî were bibe şêx senedê vê şûrno der îla xêr zalik birêd min. Tarîx gî ne mesnûd e. Yanî her yek şûrekî cem xwe wînê bibe meselen em bibin Îbrahîm eleyhî selam bi filan lûxeto den dikir. Ne wergî. Ti îsbat tine ye. Welakin mînel ulema we mînel fuqeha Innî gotin Îbrahîm eleyhî selam kurmanc bî û nav lê kirin Îbrahîm innî nav cem vê kevro bî kevirê hîm vê re gotin Îbrahîm û şûrê Mekkê derket innî vê bilayî xwe re Îsmaîl eleyhî selam got Mekkê vê re gotin Mekkê wel îlmu îndallah ez bi xwe qenaetê min û îmanê min bi vê tiştî heye seraheten yanî qenaetê min bi vê tiştî heye û nesebê pêxemberî me Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem nesebê pêxember eleyhî selatu weselam Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem, Qale ene Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ibnu Abdullah ibnî Haşim ibnî Luey ibnî Galib ibnî Fihr ibnî Kînan, nesebê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem derê heta Ednen û me bînî Ednen û Îsmaîl aleyhi selam çar bapêr hene, çar cid hene. Nesebê Pêxember aleyhi selatu we selam heta Îsmaîl û heta Îbrahîm aleyhi selatu we selam. Heva nesebê Pêxemberî me Muhammed sallallahu teala aleyhi we selem. Sekil mecalê ilm pir wasi e. Sekil fedlê kurmanc pir heye. Em werin ser tiştekî din, em denkin ser meselê kurmanca. Pêxember aleyhi selatu we selam eyî îş dikir carna bi eshabê xwe re dişêwirî. Digot ekê filan îşî bikim hele win jî ra'yê xwe bidin win dibên çi ser vê meselê. Vi derê xezwetik heye vê re dibên xezwet el ehzab xezwet el xendeq. Kafir û muşrikîn bi xwe dehe hezar esker bîn cind bîn. Muşrîkîn û kafir dehe hezor bîn û Pêxember eleyhî selatû wesselam sîrê yanî hewl didê dibê înnî bi xwe yo 3000 bîn yo 4000 esker bîn cindê Pêxember Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Emma ê kafir dehe hezor bîn êkê werin Medînê xezwê me'nê Pêxember sallallahu aleyhî wesellem bikujin û eshabê ginde bikujin û îla xêr zalik. Fe Pêxember aleyhî selatû weselam 20 Innî el ehzab yanî kom bîne û bi hev re dişêwirin, innî em kê herin Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bikujin û em kê herin ewê gende bibin û erdê gende û ji dînê gende em kê derxînin îla xêr zalik. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem 20 Ferabî rûnişt hew eshabê xwe. Fe Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem qale ma re'yukum entum? Dema Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem carna bi eshabê xwe dişêwirî, wextê îşik dikir pê bi wana re dişêwirî, ne eyb e û ne heram e. Fe her yek ra'yê xwe da, Ya Ebû Bekir tu dibê çi? Got, Ya Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem filan îşî bike û tu zanê, ya Elî got hana bike hana bike her yek şûrik xwe kir. Ferobî Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem qale ya Selman ma ra'yuke ent? Selman el Farisî bi xwe kurmanc bî. Selmanul Farisî bi xwe kurmanc bî. Selman aleyhî radiyallahu teala anh bi xwe kurmanc bî, sahî navê xwe Farisî ye, min bîladil Furs, welakin vê wê de vê çaxnî kurmanc jî nav wan de hebî nav Furs û bihesbîn yek bî, kurmanc û Furs bi hev re bîn, bi hev re dieyşîn, fe Selman aleyhî radiyallahu teala anhu bi xwe kurmanc bî, Selmanul Farisî. Her ê din dibe no bi xwe Farsî bî ne Kurmanc bî no Kurmanc bî Selman el Farisî. Fe vi derê Selman Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem qale ma ra'yuke ente ya Selman hele ra'yê xwe jî bide tu dibê çi ser xezwet el Ehzab û el Xendeq kofir î tên me hele tu dibê çi ra'yê xwe bi min de. Farobî Selman got çi? Qale ya Resûlallah sallallahu aleyhi ve sellem ihfurû xendeqan hewlel Medîne. Xendeqan kebîr we xemîq, qe'ruhu xemîq. Selman got, Ya Resûlallah sallallahu aleyhi ve sellem, madem tu bi min dişêwirî, bi re'yê min em xendaqek bikulin dûr Medînê, bilo xendaqek kûr be û mezin be, bi hêz kofir nikanin têkevin werin îçê Medînê. Qale ni'me sawaba sawabuke ya Selman, te honî ci ya Selman? Bravo ji te ro, fi'len aqilê te û ewê xe te cid honî. Rabbî Pêxember aleyhî selatu wesselam emir da sehabe enî xendaqek bikulin, kulandin dor Medînê û wextê herbê çêbî û kafir hatin vi derê wekî mufacee ji kafir re çêbî. Innî xendaqek mezin heye nikonîn têketino Medîne vi derê kofiro sikînîn wê de û misliman derketin bi sehem avêtin wan vana kuştin îla xêr zalik herbê çêbîn ilmuhum tolî elhemdulillah pêxember sallallahu aleyh ve sellem vexwir dem û pêxember sallallahu aleyh ve sellem ba'dî vexwir got çi qale la ilahe illallah wehdeh sedeqe we'deh ve nesere ebdeh ve e'ezze cundeh ve hezemel ehzabe wehdeh la şey'e qeblehu ve la şey'e ba'deh pêxember sallallahu aleyh ve sellem qezenç kir Bi re'yê kî Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem xendeq kolon? Selman el Farisî. Îzen Îbrahîm aleyhi selam sekin, Selman el Farisî sekin, enbiya û murselîn çor bi erebî den dikirin çor bi siryanî, me tebeqa her yek bi dîlek bi ziman bî, bi kurmancî bî, bi erebî bî, farsî bî îla xêr zalik wezarî çûye. Mulahazakek heye Hinek heye dibên konî suhuf Îbrahîm û Mûsa. Bilêd min em kê tiştê dîn û morê dîn em bi awê noftilînin bi qewmîyet û bi sîyaset îla xêr zalik. Em kê dimni şer'e denkin. Suhuf Îbrahîm û Mûsa hinek hene fikrok ser wê birine innî meselen tiştinî tê do hebîn û kî birin û hindo kirin û dizîn û nizan çi. Bilêd min. Suhuf Îbrahîm we Mûsa, Tewrat, Încîl, Zebûr, gî î çê Qur'anê do. Xwedê dibê Bismillahirrahmanirrahîm ma ferratna fil kîtabî mîn şey. Çi qasî kitab û îş dinê do heye gî î çê Qur'anê do. Heta Suhuf Îbrahîm we Mûsa. Xwedê Rebbil Alemîn fî sûret El E'la dibê, dibê çi? Dibê Bîsmillahirrahmanirrahîm. Sekin vano dibên konî suhuf Îbrahîm we Mûsa. Sekin Xwedê dibê çi? Bîsmillahirrahmanirrahîm. Qed eflehe men tezekka we zekere isme rabbihî feselle bel tu'thirûnel hayâted dunya wel âxiretu xeyrun we ebqa inne hâzâ lefî's-suhufil ûlâ suhufi Îbrahîme we Mûsa. Qed eflehe men tezekka Ser nefs ti nefsê xwe ze yanî zekî bike bi emel salih qed eflehe mizgîn ji te ro ciyê te cinnetê qed eflehe men tezekke we zekere isme rabbihî feselle zikrê Xwedê kir û li mê kir bel tu'thirûnel heyate dunya win dixwazin xwe bikujin menê molê dinê wel axiretu xeyru we ebqa tiştî wekî oxiretê tine ye Inne hâzâ yanî vê şûrno gişt ku li ku derê bîn, Inne hâzâ lefî's-suhufîl ûlâ suhufî Îbrahîme we Mûse. Îzen Xwedê Rebbil Alemîn çor pênc şûr çi kir Xwedê Rebbil Alemîn bi suhuf Îbrahîm we Mûse? Çi tê de hatî yozmîşkiribîn? Yanî me'nesê bi suhuf Îbrahîm we Mûse ê hatî yozmîşkirin bi çor şûro bes. Qed eflehe men tezekke we zekere isme rabbihî feselle bel tu'thirûnel hayâted dunya wel âxiretu xeyrun we ebqa inne hâze lefî's-suhufil ûlâ suhufi Îbrahîme we Mûse. Îbrahîm aleyhîsselam mir, suhuf çûn. Mûse aleyhîsselam mir, Tewrat çû. Îsa aleyhîsselam mir, Încîl çû. Dawûd aleyhîsselam mir, Zebûr çû. Her yek mir, kitobê ginde awê ginde vê re çû. Noko vê Încîlî vê Tewrato êt noko win dibînin gî muherref in e, ne doxrû ne. Xwedê dibê fe'tû bit-Tewratî în kuntum sadiqîn. Konî Tewrat Xwedê zane pêdîstin, tehrîf kirin. Emma Quran Kes nikonê tehrîf ke. Xêr e, vê Qur'ano Xatimil Enbiya wel Murselîn aleyh selatu we selam Xwedonî wî pêxember bî Muhammed. Emma Qur'an me'nê çi heta nokno mayî û heta royê qiyametê mayî? Pêxember Muhammed sallallahu aleyh sellem Xatemil Enbiya wel Murselîn ba'dî ginde ti pêxember tine ne. Berî wî Îsa aleyh selam pêxember hatin îla xêr zalik xelas çûn. Pêxemberî me Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem hat dinê û Xwedê Rebbil Alemîn jê re Quran şand û sinnetê Pêxember aleyhi salatu vesselam feîzen Quran û sinnet êkê bimînin heta royê qiyametê xêr e, Hâzâ xatemul enbiyâ wel murselîn. Ti pêxember ba'dî wî tine yî sallallahu aleyhi ve sellem. Xwedê got, Inna nahnu nezzelna zikra we inna lehu lehafizûn. Quran Xwedê Rebbil Alemîn hifz kirî, mehfeze kirî, kes nikonê tê de bilîzê. Yanî hîro yek êkê werê şûrik bi Quran bilîzê ew tehrîf kê, nikonê xêr e, şêfirê Quran heye, melaîke hifz kirine, kes nikonê bi Quran bilîzê heta royê qiyametê. Û vana ê dibê Quran 33 ciz e. Sê ciz'a jê birine, heva aqil kêm in e, şorikî nedoxirî ye. Em kê şûrê voyî sekin lê şûrê Xwedê, Xwedê dibê Inna nahnu nezzelna zikra ey el-Quran we inna lehu lehafizun kes nikonê jê bidizê, ew tehrîf kê, ew jê kêm bikê, ew îla xêr zalik. Quran dimînê heta royî qiyometê. Îzen Me fedlê Kurmanco me zonî çi yê û me ser gî me deng kir û yek ji eshabê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem Kurmanc bî Selme el Farsî min ji we re ser gênde ewil do. Û ewwel sehabî min eshabi Resûl sallallahu aleyhi ve sellem ellezî dexele fî dînil îslam ji Kurmanc ewwel însan ket dînê Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem yek ji Kurmanc ji eshabê Pêxember Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Navê xwe Cebel Ebû Meymûn El Kurdî Îslam bî û ket Îslametê û dînê Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Pir ehadîs yanî rîwayet kirî ser Pêxember aleyhî efdalus-selat wes-selam. Cebel Ebû Meymûn El Kurdî heva merûf e ji eshabê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem. Ewel însanê ji kurmanc ket Îslam û qewmê gênde û înan kirin û qenaet kirin û îmanê wan bi Xwedê çêbî û bi Pêxember Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ji kurmanc sekin fedlê kurmanc çiqasî heye. Selaheddîn el Eyyûbî 400 sal selîbiyîn ketibîn Qudsê kes nikanî tehrîr kira kê Quds Beytilmeqdis tehrîr kir ê Fîlestînê ba'dî 400 sal min îhtîlal Fîlestîniyîn kî ye? Selaheddîn el Eyyûbî îlâ xêr zâlik û Selaheddîn el Eyyûbî kurmanc bî ebben an cid hew jî kurmanc bî. Ibn Xalkan, qadî we katib we muerrix kurdî me'rûf bî Ibn Xalkan ev yanî însanekî qadî bî û muerrix bî û kurmanc bî me'rûf bî nahiyê dîn de û îslamete însanekî me'rûf bî. Ibn Teymiye, Ibn Teymiye, fuqeha û ulema vî van nas dikin, nas dikin. Ibn Teymiye ekber feqîh û ekber alim 500 kitabê gênde hebî. Noko sed kitab heye bes bi xwe kitabê gênde 500 kitab bî gênde Yanî ê hedîsê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem hewl dida, ê mesela fî umûril fiqh den dikir û fetwa û çiqasî umûrê dîn jê pirs dikirin gî zanî ekber feqîh bî, ekber alim bî fî esra û zemano Îbnû Teymîye. Însanêkî merûf bî, meşhûr bî, hew jî kurmanc bî. 500 kitabê gênde heye. Muerrixek ezîm e, katibek ezîm e, însanêkî feqîh e, alim e, hew jî kurmanc e. Îbnû Teymîye, Kesî bi dinê de tu bibe tu bibe ev Îbnû Teymîye nas nakim tu neyî. Gî nas dikin. Seîd El-Newresî, El-Şêx, El-Alim, El-Feqîh, hew jî kurmanc bî. Bedî'z-Zeman El-Newresî, hew jî merûf bî. Îbn El-Ethîr, Ehed kîbar el-muerrixîn, eydan kane kurdî, kurmanc bî. Hevnûkî kurmanc in. Şêx Hesen, Şêx Hesen ê mentiqê Efrîn 35 sal xoce bî û îmam ji dehe salî vê ilmê de elhemdulillah bi min re yê heta nakna haqa sal mentiqê îmam û şêx û merûf e. Naka dinê û alemê gî çêrê min den dibin û gî ser min den dikin elhemdulillah ser qenatê min vayî kurmancî ser qenatê min vayî erebî ê Kinûz el Enwar gî dibe Şêx Hesen Şêx Hesen ser TikTok 800,000 mutabi min re hen gî zanin ez kurmanc im hev jî fexrek ji me re elhemdulillah Wey lê no. Felhemdulillah Rabbil Alemîn em kurmanc in, tarîxê me tarîxek xweş e, Elhemdulillah Rabbil Alemîn em însanînî ew in, bes welakin dilê me pir pak Elhemdulillah em tam in. Ala kullin em der nakin ehsen şî innî însan hene dibê şêx xêr em pêş de narin. Em pêş de narin ê me em bi dilê xwe îşo dikin. Yanî em bi aqilê xwe nameşin, em bi dilê xwe dimeşin. Dilê me pak e, dilê me tam e. Timî dilê me yanî em ji gî înan dikin. Her yeke me re gotin çi em înan dikin, em bi wan bi ê wan em dimeşin. Yanî menesê şûrê min em bi dilê xwe dimeşin. Ne bi aqilê xwe. Û însan bi dilê xwe bimeşe heva însanekî mehbûb e cem Xwedê Rebbil Alemîn. Înşallah nesratekê bi me dê û bi ummeta Muhammed gî dê sallallahu aleyhi ve sellem. Allahümme amîn. Feîzen me tarîxê xwe me zanî innî fedlê kurmanco çiqasî heye îla xêr zalik. Ez dixwazim vê fîdyo wi neşir kin rabtê vê fîdyo û qenat bilo neşir bibe bile dunê û alemê gî lê sêr kin kurmanc pir heye bi dinê de. Ne bes ê mentiqê me hûn bi xwe zanin pir kurmanc hene bilo fêde jê bibînin. Xwedê û pêxember ji we razî bê îştîrak kin û belo bikin bilo qenatê me mezin bibe. Ew kema qal aleyhi selatu weselam neûzu billahi min kulli ziyadetin we nuqsan subhanakallahumma we bihamdike la ilahe illa ente aleyke tewekkelt we ileyke enebt we enne Muhammeden abdike we resulike sallallahu aleyhi ve sellem welhamdulillahi rabbil alemin wesselamu aleykum we rahmetullahi teala we berekatuh.